Berên harcên berê xwe bidin İzmîrê koçberî bela sebeb nabe hin kes ji ber şer, hin kes ji ber bobelatekê û hin kes jî ji bo pariyek nan koç dikin û diçin bajar û welatên din. Karkerên Sûriyê yên ku navçeya Torbalı ya İzmîrê dixebitin jî ji şerê navxweyê yê Sûriye reviyane û hatine vira niha jî di nav zor û zehmetiyê de jiyana xwe didomînin. Herkes ji ber sedemek cuda koç dikin û diçin welatên gerîb. Kurdên Sûriyê jî ji ber şerê navxweyî yê li Sûriye reviyane û hatine navçeya Torbalı ya İzmîrê. Karkerên gerîb niha jî di nav konan de di nav xizantiyê de zor û zehmetî jiyana xwe derbas dikin. Ber zilmiya hatine vêrkê heta min vere derketin. Em hatine vêrkê îş bikin, vêrkê îş zor e. Bak ona da meqaram gelekî em dixwin û zehmetî em pir dibînin. Zehmetiye vêrkê pir zoret nabînî. Millet birêne zaroka qaramê gişkî yine sağ dikevin û yani شغل دكتور نبرك أي شيء ما في زحمتي دروس كلام. أم جاي العربي هاتن أم محتاجن أم براتنا أم غزان حال ما تعبانة هات في داره بالشغلن كم يعني عيشتها مرن ببي يعني أم باش ببن يعني حال ما زيادة تعبانة ضروك هورن حوش بكرية حال تعبانة. أجمل حربي هاتن تركيش خرب بالشغلن باشا تركيش مررندا أم حي خزانم. وتشكرنا عم بخوان Xizmên wan yên li Tirkiyeyê jî bi qasî kujdestê wan tê alîkariyê dide wan. Lê ev jî têra wan nake. Du malê min hene ew jî mervê min e yani. Yani nevî jê mervê Hüseyin'in nevî jê mervê min e. Sûriye hatine şol vira dişixolin yani mecbûr em îş bidin wan yani em îş nedin wan. Gerek em ji bêrîka xebidin em jî nikarin ew gicê me tune ye. Hey tune ye. Wî gicê me tune em tişkî bidin wan. Em ji xwe pev dişixolin yani. Penaberên Kurtiyên Sûriyê ji ber ku dewletên mezin wek İngilîstan û Fransa li hemberî vê rewşa Kurdan bêdeng dimînin pir gilîdarin. Ulan em Sûriye hatine ji bo wer em bişxolin. Sonra şugul em nerna yani em ed şugulna maqî xarna xwe dernaxine. Berke bajarê me Kobanê ye. Kobanê Arab êrişa ser me dikine. Kes nabe û çi dikine. A Kurdê me Sûriyê rezîl bûne. Yani va Kurdanê yani heqê alemê gişkaya weka ba heqê me jî hebe. Yani waqasal Kurd waqasa hewa. Va 8 milyon li dinê bira bêjin va heqê van jî heye. O dewleta Fransayê, dewleta İngilterê bo ittifaqê sêspîk û hene em qasim kirin, hene em ceza kirin. Bira wagerê ittifaqê sêspîk me çê jî bike. Êdî zivistan jî hat rewşa karkerên Kurtiyên Sûriyê wê çawa bibe tu kes nizane. Merebînerên hêja dengesi bêdem hertim rewşa Kurdên Sûrî ên ku xwest partine Tirkiye em tîne ser ekranê ji wan hin kes jî li İzmîrê ew jî şerpezenin bi rastî seranserê Tirkiye em dikarin bêjin li her bajarî em Kurdên Sûrî penaberên Sûrî dibînin û di nav şert û mercên zor de dijîn. Ve dengê wan ji bihîz ji xwe herkes li cihê ku lênin û alîkariyê bi wan bikin ez bawer dikim ev pirsgirêk hepkî be jî wê bê çareserkirin ew jî hepkî rihetiyê bibînin û bi rihaya em dewam bikin.